Mîna her ciwanekî Kobanî mal û milkên xwe firot û buxça xwe da hev û riya koçberiyê girt. Hebeş yê 46 salî ji bajarê Kobanî ye. Piştî gihîşte Cezayirê careke din vegeriya bajarê xwe. Hebeş dibêje ku ew rastî eşkenciyê ji alî qaçaxçiyan ve hat û pereyên wî hatin revandin. Ji bilî vê yekê hevalên wî di Deriya Spî de jiyana xwe ji dest dan. Ev gişkî bû sedem ku projeya koçberî ji bala xwe çeke û li zarokên xwe vegere. A ku vana ji tu çûn werga fetisîn, a min rayê xwe gî guhêrî. Ta îro ez difikirîm lo ez însanek ez zewîc me û sê çar zarê me hene û zarê min pê min mane. Xwedê nekirî ez bimirim ne ez tenê dimirim ez va zarê pê xwe gî dikujim. Yanî wê çaxê ez î li mal bûm yela yela min zarê xwe eş dikirin mesela. De were hîn ku ez tune bim. Riya qaçaxiyê ji bajarê Kobanî dest pê dike. Ku qaçaxçî koçberan ji Kobanî vediguhêzin bajarê Tebqayê. Piştre bi otombêlên Hizbullah wan digîne Libnanê û ji Libnanê berve Lîbya û Cezayir ve diçin ta ku di riya Deriya Spî re bigehin Aspanya. Doktor Ezedîn Temo ku yek ji çalikvanên Kobanî yên ku rewşa koçberiyê û koçberan dişopîne, bangê li ciwanan dike ku jiyana xwe nexin metirsiyê. Her wiha ji rêveberî daxwaza rêgirtinê dike. Baş dişopînim wana, ew ê ku li Cezayir bû. Yanî qarî ji te re bêje belkî ji wana gihîşte 6000 însan. 6000 însan ku yanî her yek 15,000 dolar biribê, va bi kêmasî 15,000, hê 70,000 dolar biriye ji ber ku qaçaxçî perê wan xwarine. Meîşetê ku li wê derke îş dibin bi şeş mehan û heşt mehan û pênc mehan teqrîben kanî bibêjin 90 milyon dolar vana ji Kobanê derxistiye. Va bi xwe cerîme yanî. Ev va tawanekî mezin e bi heqê vî welatî, bi vî miletî. 90,000, 90 milyon dolar ku hebe li vê derkê tu zanî çi dike yanî va bajara çi dibe. Tu zanî projeyekî biçûçê ku tu ji xwe re kar bînî deh 15,000 dolar tu pê xwe eş dikî heta ku rewş do dibe. Ez nabêjim çira tu derdikevî derve bes ez wê bi destî xwe mere mirinê. Navenda Belgekirina Binpêkirinê di rapora xwe ya nîvsalî de tekez dike ku hejmara qurbaniyên koçberî yên Kobanî di Deriya Spî de gihîşt 84 qurbanî û hejmar ber bi zêdebûnê ve diçe. Desteya Kar û Barê Civakî li Herêma Firatê diyar dike ku sedema diyardeya koçberî çarenivîsa nenas ya herêmê û gefên Tirkiyê ye, her wiha rewşa ewlehî û aboriya xerab. Teban niha hilûl pêş koçberê zat ê yekê eno bi rewşê Sûrî giştî de girêdayî ye. Rewşê Sûrî were çêkirin, ekîd em ke Rojava em jî no cizekî ji Sûrî ne. Ê didiyan ew jî eno îsafî ye, Tehaluf Duwelî ew hejamatê dewleta Tirk li ser Rojava bisekînê û bi taybet jî Hezer Cewî ser Rojava de. Hebeş yê ku li bajarê xwe jiyaneke nû dest pê dike û ji nû ve karê xwe bi rê ve dibe, hêvî dike ku kesek tecrûba wî dubare neke. Filên kes kurê xwe çilo dime kurî min jî here. Yanî milet re bê nisaxokê ye. Û min xwe çû cêriband û min xesar kirî û ez milet jî yanî tembe dikim ez dibê yek di di si sê onî ye pêş we. Wellahil ezîm hûn ez yanî poşman bibine. Boş yanî guleyê sê nakin. Xwe darit kevirêkê hûna pir însan heye cîranê me hene çûne Lîbyê gê ase bûne. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.